Hakpare peyamek ji bo Hizba Demokrata Kurdistana Îranê re şand. Partiya Maf û Azadiya Hakpar, peyamek li derhek avakirina hevpeymaniya hîznin siyasî yên Kurdistana Îranê bo Hizba Demokrat şand. Deka peyame vî haye. Birêz Mistefa Hicri. Em hevpeymaniya veya dîrokî pîroz dikin û ji dil serkeftinê jê re dixwazin. Em bi dilxweşî pîrozbahiyê li partiyên siyasî yên Kurd ên Rojhilatê Kurdistanê dikin ku li bin şert û merçên krîza kûr a rejîma Komara Îslamî ya Îranê de bi biryar û yekdengî li hev civiyane û hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê avakirine. Hilveşandina rejîma zordar û kevnar a Komara Îslamî ya Îranê, bi destxistina mafê çarenûsiya neteweyî yê gelê Kurd, avakirina rejîmek neteweyî, demokratîk û federal li ser bingeha îradeya azad û siyasî ya gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê. Gelemeyê Rojhilatê Kurdistanê bi dehan salanê dibin zilm, darvekirinin siyasî, polîtikaya asîmîlasyonê ya sîstematîk û dorpêçkirina aborî de dijî. Dîvê konaxa dîrokî de, ku swepêşandanên gelerî li seranserê Îranê berdevamin, zextên navneteweyî zêde dibin û rejîm dî konah seke lavaziyê de ye. Avakirina ve hevpeymaniyê gaveke pirgiring û stratejîk ku destê têkoşîna Kurdî şurt dike. Vekî Partiya Maf û Azadiyan Hakpar, em bi rêzdarî kebûl dikin ku biryara dawî di diyarkirina çarenûsa Swêdê bi destê gelê Rojhilatê Kurdistanê ye. Em statuya federal a Herêma Kurdistanê di çarçoveya Îraneke nû de vekî armançeke rast, realîst û pêwîst dinirxînin û piştgiriya xwe ya tam ji bo vê armançê ra dighînin. Em bihêvîne ku ev hevpeymanî de bi lez û bez mezin bibe. Bibe platformeke yekgirtî ya hemû hêzên neteweyên Kurd û di diyarkirina paşeroja Îran û azadiya gelê Kurd de bibe aktorek sereke û bi bandor. Bihêviya azadiya zû ya ji bo Rojhilatê Kurdistanê em ji dil serkeftinê jî ve re dixwazin û piştgiriya xwe ya bêşert nîşan dîdin. Bi rêzdarî Düzgün Kaplan, serokê giştî, Partiya Maf Azadiyan Hakpar.